Ji bendava tekoşînê, ji bendava berxwedanê, ji bendava Tirşînê ji bo we temaşevanên hêja dem baş. Careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bîner û temaşevanên hêja ji bo piştgirtiya şervanên Qesedê, YPJ û YPG'ê ji bo parastina bendava Tirşînê gelê Bakur Rojhilatê Sûriye kerwan kerwan derbasî bendava berxwedanê dibin û piştgirtiya xwe bi şervanan re nîşan didin. Belê temaşevan û bînerê me yî hêja dosya me yî îro jî wê di nava Jinên ku derbasî nava vê bendavê bûne û bi şervanan re piştgirtiya xwe nîşan dane. Em ê bi hev re derbasî nava kerwanê gel bibin. Her wiha helwest û nerîna wan çi ye em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin. Belê bîner û temaşevanên hêja ji xwe hîn gera me di nava jinan de li bendava tekoşînê, bendava berxwedanê, bendava Tişrînê dewam dikin. Niha rêzdar Nisrîn jî li gel min e ku ew jî Bi kerwanê gelê kantona Cizîrê re berê xwe daye bendavê û di nava vê berxwedaniyê de jî cih girtiye. Belê rêzdar. Dem baş e ji bo we, kêfxweş bûm ku hûn bûne mêvanê me. Em destpêkê helwest û nerîna we, her wiha coş û moralê we bi hatina we li ser bendava berxwedanê re nas bikin. Destpêkê silav û rêz û silav û rêz ji bo heme temaşevanan jî. Yanî rastî ev çar rojê me ye em vê derê Bi coşekê, bi heyecanekê, bi rihekî ku wilo rihê berxwe însan kesê me yê berxwedên ku îro carekê dî eynî mînaka şerê gelê şoreşgerî ku em tê de jiyan dikin îro jî dîsa bi çava eynî li qada berxwedanê îro qada seda Tişrînê ku îro Em li vê dê destpêkê de jî em tevî tevlî bûne heta weke îro jî ew bombebaran kirin tevî her tiştî jî ema gelekî berxwedêr li vê derê ye. Jinên berxwedêr got qad jina got her qadekî de cihê xwe girtî îro eynî tişt li vê dê di mewziyan de di qadê de li her deverî di çalakiyan de li vê derê dîse pêşeng e dîse ew rola xwe leyîstiye em îro li vê dê dimeyzênin. Di her him jin, him ciwan, him zarok, him heta xitiyarê me her kesî li vê derê îro cihê xwe girtiye. Ev heme ji bo piştgiriya hêza me ya Qesedê ku îro li vê derê di vê cebhê de tu dibêjî qey ku ew rastî wê wê ew ew hizkirina ku îde navbera Qesedê û gel de ew qut bû nîne ku bi hev ve girêdayî ne ku bi hev re ne ku yek rih in ku yek Hestin ku îro gel ewqasî mereq dike rewşa şervanên xwe, ewqasî mereq dike ku îro li vê dê piştgiriya wa bike, berxwedaniya wa pîroz bike. Tevî ku em zanin cureyên şer yê taybet jî û ji derveyî wê jî bombebarankirina dewleta Tirk ku ji destpêka şoreşê ve heta weke îro bi komê xwe yê çete ve jî û herî dawî jî ku îro li bendava Tişrînê vê bombebarankirinê dê meşandin ema tevî wilo jî gel li ser piya ye û grûp grûp tên ku vê piştgiriyê berdewam bikin û ser vê xetê vê xetê neberdin ser vê xetê bin heta em sogiriya serkeftinê bikin. Belê peyama we ji bo hemî gelê ku niha li we temaşe jî dike. Her kesî hûn çi dibêjin? Îro îro em dimeyzînin ku li Bakur li Sûriyeyê bi giştî şer hatiye rawestandin îdî koçber li mal û warê xwe divegerin. Ji bilî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê îdî em meyze dikin dewleta Tirk êrîş dike ta ku dagirkeriyê berfereh bike û xelkê vir bi darê zorê bide koçberkirin. Di vir de dawiyê de jî peyama we çi ye û bangawaziya we? Ev e rastiya dijmin ev e yanî demê ku dixwazê tirsekê bikê dilê milet de dixwazê da herêmê wê dagir bikê dixwazê armanca xwe pêk bênê hew tiştî vê qa îradeya wî nirxê wî her tiştî wî dikê hedef ema gereka em jî di vê xetê ê me me baş dijminê xwe nas kiriye ji bo wilo jî heta vê kêlikê jî berxwedaniya me nerawistaye lewma jî Ev berxwedanî, piştgirî, moraldayîn, îrade xurtkirin gerek e em ji xwe em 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 rojane hîn zêdetir bikin û em rojane hîn li ser piya bin ku em em ew têkoşîna ku bi salan hatî meşandin heta weke îro em tacîdar bikin bi serkeftinan û û şikandina dijminê me zaten jî dijmin her diçê têk diçê. Ji ber wê jî îro em bînin va bombebarankirinê xwe îda herî destî wî de maye bombebarankirin ema wilo jî gel ber xwe dê û gel ser piya ye û şervanê me di moziya de di cebhê xwe de cihê xwe girtina û berxwedanî û serkeftinê me berdewam. Belê gelek spas dikim, spas jî ku tu bûyî mêvana me. Spas xweş ser sera ser çawa. Gelek spas. Belê bîner û temaşevanên hêja li vir jî em ê xatir bixwazin. Gihiştin dawiya dosya xwe ji xwe peyama jinan ew bû ku wê berxwedan û tekoşîna wan li kêleka şervanê Qesedê, YPJ û YPG heya xilasbûna ji êrîşên dewleta dagirker û çeteyê wê li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriya berdewam be. Li vir jî xatir ji we dixwazin. Gihiştin dawiya dosya xwe bimînin di xweşiyê de. Efqa dinya bê Kurdistan tarî ye. Îro şerê dijî neçarî ye. Rabin Kurdno dijmin ser me barî ye. Derdê Kurdan hemîn gelek sarî ye. Lêxin birano lêxin ala sor û rind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin birano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Çiqas xweş û rind e. Bes e ev e birîna hezar salan. Xwîna bilbil sor bûye Kurdistan. Rabin Kurd û mertalê me yek bûye. Riya azadiyê gerîlatî ye. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Lêxin rano lêxin ala sor bilind e. Kurdistana azad çiqas xweş û rind e. Bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê, bêjî berxwedana Qesedê, jin jiyan azadî, jin. Belê bînerê û temaşevanên hêja niha jî dayika Cîhan li gel min e ku ew jî ji bajarê Amûdê û di nava kerwanê bajarê Qamişlo Amûdê Tîrbespî Girkêlekê Dêrik û Rmêlan derbasî nava berxwedana bendavê bûye. Belê yadê ji bo te dem baş, te spas dikin ku tu bûyî mehvana me. Yadê îro tu jî te cihê xwe di nava vê berxwedanê de girtiye. Em destpêkê helwestê te nas bikin. Destpêkê ez xêratina we jî dikim û serkeftinê ji kar û xebatê we dixwazim. Me berê xwe da 31ê mehê wek kerwanê ku ji Amûdê derket, ji kantona Qamişlo derket. Me berê xwe da bendava berxwedanê, bendava şehîda. Em hatin piştgirê dayê Qesedê bikin, em hatin axa xwe biparêzin, ava xwe biparêzin, kareba xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin, şehîdê xwe biparêzin. Em piştgirê daya Qesedê bikin. Em tenê me hatin vê derê wek sivîl. Em çilo em giyan vê derê heya vê kêliya ana em diştexilin jî top û tenga davêj û teyare ji danakeve tim li jor e. Ser sivîlayî ji heft salî heta heftê salî vî miletî vî sivîla dike hedef. Ji ber ku nema karê bi hêzê Qesedê nema karê bi hêzê me yê leşkerî êrîşî sivîla dike. Hinek dayîk hatine vê derê meselen Bi gopal bûn jî hetanî Erdogan tirsa wan gopala jî ket zikê Erdogan de ew gopalê ku dayîk pê hatin vê derê jî bû sîleh li ber çavê wî. Milet dike hedef hetanî ku em daketin jî em ji bajarê Amûdê giyan bendava şehîda du top avêtin çar topê avêtin di do nava vê xistin di do avêtin nav milet yanî Em ji top û tengê wî natirsin. Het çi qeysî topa bavêje, teyarê herbî ser me bijî, em ê ne carik û ne dido û ne sê hetanî ku em bendava xwe rêzgar bikin. Em keç û xortê xwe ku îro ro di himberî dijmin vê tekoşînê dikin, vê berxwedanê dikin, em ê piştgirêdayan bikin û em ê bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe em ê li pişta Qesedê bin. Ji ber ku Qesedê jî ne Kurd tenê ne, ji hemû netewê Rojava ne, ji hemû netewê kantonê ne, kantona Şerqê Şemalê Şerqê Sûriya ne, em ê piştgirêdaya gişa bikin ji ber ku hemû netew di nav de ne û dijmin ferqê naxe orta Kurd Ereba didi ber xwe, Kurd be Ereb didi ber xwe. Ê me jî Erdogan tirsa me ketî dilê wî de ji ber ku me biratiya gela ava kiriye, şoreşa me pêş ketiye. Ji ber ku dibêjin şoreş şoreşa jinê ye, bi jinê dest pê kiriye wê bi jinê bi ser keve jî. Em jî wek dayik û wek jin em ê YPJ'ê mezin bikin, em ê Qeserê berfireh bikin, em ê pişta hêzê xwe bin, em ê li pişta van keçê gulî dirêj û bijin bilind bin. Îro ro di li ber top û tengê em ê piştgirêdayan bikin heta dilopa xwîna talî em danakevin ser a xwe em ban Erdogan bikin em dê va em li ser sedê ne û em ê li ser sedê bin em ê kelem di çavê wî de bin. Erdogan bi xwe pişta wî şikestiye nema kar li ber xwe bide, nema kar hicûmî êrîşê xwe bi ser hevalê me yî. Esker ser QSD'ê, ser YPG'ê, ser YPJ'ê bes tenê karî îca hicûmî sivîla bike, sivîl jî natirsin. Ji ber ku sivîl jî rastiya gelê şorişgerî ne. Îro ro ev gelê ku ji kantona Qamişlo hatiye vir giş gelê şorişger in, giş QSD'ê ne, em giş YPG'ê ne, em giş YPJ'ê ne. Em ê kar û xebatê xwe bikin. Em soz didin QSD'ê, van şervanê xwe, em çavê wan ji vê derê heya çepelê şen şer pîroz dikin û em maçî dikin, em serketina wan jî, berxwedana wan jî pîroz dikin û em soz didin wan dîsî ser vê bendava pîroz, vê bendava berxwedanê em ê li pişta wan bin û em narin malê û em rûnanên, em ê bê slogana bavêjin bijî berxwedana Qesedê, gava em hatin jî me got roj baş Qesedê va dayikê we hatin û ti carî em natirsin, em soz didin serokê xwe, em soz didin şehîdê xwe, Em ê vê şopê bişopînin û em ê welatê xwe azad bikin, em ê serokê xwe azad bikin, em ê beledê xwe rizgar bikin. Ne tenê bendava Tişrînê, Kobanê bi, Efrînê bi, Serê Kaniyê bi, Tebqa bi, Reqa bi, ku bê xwestin em hazir in wê xwe bikin mertalê zindî ji hêzê xwe re û ji bo şehîdê xwe û em serkeftinê ji Qesedê re dixwazin û serkeftina Qesedê pîroz dikin û bijî berxwedana YPK'ê, bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ'ê. Belê edê we spas dikin û em jî berxwedana we pîroz dikin. Gelek silav ji bo we. Ji bo we jî. Belê bîner û temaşevanên hêja ji xwe me got li ser bendavê jin ji hemî bajarên Bakur Rojhilatê Sûriye amade ne û hazir in niha jî Rêzdar Gulê ku ji bajarê Girkêlegê heya bendava Tişrînê hatiye Rêzdar Gulê ji bo we silav gelek spas bûyî mehvana me îro hûn jî cihê xwe di nava vê berxwedana dîrokî de li bendava Tişrînê digirin. Rêzdar Gulê ez dixwazim vê pirsê bikim ku em bibêjin li kêleka şerê leşkerî ku li dijî gelê Bakur Rojhilatê Sûriye bi giştî pêk tê, li kêleka wê şerê taybet, derxistina tevlîheviyê di navbera pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriye de bi taybetî di navbera Kurd û Ereban de. Lê îro em li vê bendavê dibînin ku li kêleka we jinên Kurd in, jinên Ereb in, Suryan in, Ermen û hemî pêkhate ne. Qaşo ev bersiveke çawa dê we gelo an jî em bibêjin hesekî çawa ji me dawa kirin. Li kêleka ku ew dixwazin tevlîheviyê çêbikin îro li vir bi hevgirtina jina ev tevlîheviya vala derdikevin. Rast e, destpêkê em jî bi xêr hatina we dikin, em jî karê we silav dikin, hûn jî di nava lev û tevgerê de ne ev ji destpêka vê pêvajoyê. Em jî wek miletê Girkêlegê taybet wek jin ev çar roj e em li vir dimênin, li bendava Tişrînê, bendava Şehîda, bendava mirovahiyê, bendava azadiyê, bendava serhildanê. Rastî tu çi navî lêkê layîq e. Ji cem me bûye cihekî qudsar rastî. Tê de gelek çîrokê taybet têne nivîsandin, gelek destan têne nivîsandin, him di milê leşkerî de him herkandina gel ku rojane grûb grûb berê xwe dê vê bendavê ji bo parastina axa vî welatî, ava vî welatî, ezmanê vî welatî. Ti kî meyzekê tê bînê zarok, jin, ciwan, yê bi temenê xwe mezin ji hemû pêkhateya. Ereb bin, Kurd bin, bi hemû ziman, hemû dîn, hemû mezheb berê xwe dine bendavê tenê ji bo parastina mafê xwe, misogirkirina azatiya xwe. Ev yek pêkanîna projeya netewa demokratîk, biratiya gele yê ku dijminê me bi hemû awaya, bi hemû rêbaza dixwaze têk bibe. Çawa meşekî şerekî leşkerî, şerekî dijwar tê meşandin, heman demê şerekî qirêj, şerekî taybet, şerekî veşartî jî tê bi rêya tê meşandin bi rêya piskirêkên navbera wek te jî anî ziman navbera gelê Kurd û Ereb yan jî misilman û mezhebên dî Suryan ema ev hemû Mînaka wê di seda Tişrînê de berçav tê dîtin rastî. Yanî tu niha bibînî hemû gel pev re bê ferq û cudayî bi hemû hêza xwe, bi moralekî xweş, bi hestnê gelekî cuda berê xwe dina bendava Tişrînê. Tenê armanca we parastina vê bendavê û misogirkirina azadiya vî gelî. Belê we gelek spas dikin ji bo berxwedana we jî gelek silav. Spas xweş û em dawî de dibêjin em hemû qesede ne, em hemû YPK ne, em hemû YPJ ne û berxwedan jiyan e û jin jiyan azadî. Belê temaşevan û bînerên ezîz niha jî rêzdar Jînda ku ew jî ji bajarê Hesekê û li ser bendavê ew jî di nava van jinan de tekoşîna xwe dest pê kiriye û dewam jî dike. Belê rêzdar hûn bi xêr hatin gelek spas tu bûyî mehvana me. Em coş, moral û heyecana ku li vê bendavê rû didê em ji te nas bikin. Silav û rêz ji bo hemû temaşevanê hêja, silav û rêz ji bendava Tişrînê, bendava berxwedanê ya ku îro di 27mîn rojê xwe diriya gelê şoreşger berdewam dike. Li ser wî esasî em jî ji ber ku erkekî netewî, erkekî parastinê ji me tê xwestin, zarokên me, keçên me, ciwanên me piştgiriya vê bendavê dike, gerek em jî li gorî vê piştgiriyê bin û em bendava xwe biparêzin. Cihê ku ava me, axa me, Kehrebeya me cihê ku gel li ser jiyan dikin, li ser wî esasî gerek em jî parastina wê bikin. Di dinyayê giştî de ez dibêjim ti şer wekî vî şerî nehatiye naskirin, ti şer wek vî şerî nehatiye jiyankirin. Dema ku her kes bi dewletê navnetewî, kesên ku bi navê mirovahiyê ban dikin, kesê ku bi navê yanî parastina mirovan ban dikin. Li tu dinyayê wekî şerê ku li seda Tişrînê li bendava Tişrînê hatî jiyankirin li tu dinyayê nehatiye jiyankirin. Ji ber ku hemû gel xwe di vê şoreşê dibînin ser wê esasî grûp grûp bi nobedarî hemû gel tevlî dibin bi jin, bi ciwan bi, kal bin, pîr bin heta ku bi zarokê temenbiçûk jî tevlî vê bendavê dibînin ji ber ku dibînin bendava Arûmetê ye. Ge ev bendav neyê parastin ji aliyê gelê şoreşger bi piştgiriya Qesedê em ê nikaribin jiyana xwe bi rehetî bi felsefeya netewa demokratîk berdewam bikin. Li ser wî esasî hemû gel niha li vê derê bendava xwe diparêzin û moralê gel xurt e jî û ti carê çiqasî topbaranê ku li ser bendavê berdewam dike dema ku em hatin jî heta roja îro jî gelek car topbaran tê avêtin derdora bendavê lê Ew tirsa tu dibêje wekî gel nehatiye jiyankirin. Çi kesê ku em bêjin di çalakiyê ku tê xwestin jî êvara jî stranên şoreşgerî tê gotin ji bo moral li derdora me û moral jî bigê şervanên Qesedeyê ku çeperê şer de ne. Dewleta Tirk a dagirker em bêjin duyemîn di nav dewletê navnetewî tê naskirin lê Qesedeya ku bi felsefeya netewa demokratîk jî di cîhanê giştî belav bûye. Li hemberî wê jî parastina axa xwe û welatê xwe dike. Li ser wî esasê dewleta Tirk çi qasî hêza xwe yî xurt a ku tê naskirin di nav dewletên navnetewî, em jî bi baweriya xwe, bi fikra xwe, bi felsefeya xwe, bi baweriyên baweriya xwe bi gelê şoreşger ê ku niha rastî li gorî wê baweriyê derket, ser wî esasê tekoşîn û berxwedaniya wê berdewam dike li Bendava Tişrînê. Belê em taybetî coşa jinan nas bikin ku îro em mêze dikin li parêzgehên Sûriyeyê dîtir û qaş û piştî avabûna hikûmeteke demkî ya Sûrî ji hemî mafê xwe pêpar mane. Yanî êdî ew mafê wan î derketinê jî ji destê wan hatiye girtin. Lê îro em li ser bendavê ku te jî got tilîliyê dayikan bi stranê şoreşgerî di nerîna de te ev pirsivekî çawa dide wan ew jî û dewleta Tirk a dagirker jî. Ji xwe şoreşa ku dest pê kir şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi jinê dest pê kir û bi jinê heta niha berdewam kiriye di hemû saziyên xwe de wekî rêveber bin, wekî xebatkar bin, wekî komîn û mecalis bin bi hemî awaya jin di hemû saziyan cihê xwe girtiye û di nav vê bendavê de jî cihê xwe herî giran. Cihê xwe yê giran dayiyê û li ser wê esasî berxwedaniya wê tê naskirin, tê xuyanîkirin û dayik jî bi taybet temenên mezin ji bo piştgiriya zarokên xwe li vir li vê bendavê hazir in. Ruxmî temenê wan î mezin, ruxmî em bêjin belkî tendirustiya wan jî ne alîkar e lê dema ku dizanin berxwedanî li vir tê kirin û zarokên wan di çeperê şer de ne, li ser wê esasî ew jinana jî xwe dixwazin li vir îsbat bikin. Em dibêjin ku li Sûrî niha şer hatiye rawestandin, dibêjin ku li Sûrî niha azadî hatiye xwestandin lê ji bo me azadiya me dema ku em li erda xwe, li axa xwe, li welatê xwe bimînin. Dema ku bendava me ya ku a ewqasî berxwedanî lê hatiye meşandin ji 2016 de ku şehîd lê ketin jî heta niha jî ew berxwedanî ez dibêjim di demek herî giran de niha tê jiyankirin. Heta niha dema ku berdewam e li ser wî esasî em ji dev bernadin. Sûriye bi giştî azad dibe dema ku em jî bi vî rengî ji dewleta Tirk azad bibin û ji bo moberankirina ku li ser zarokên me û jinên me û dayikên me dixwaze tirsê têxin nav de, em dema ku em jê xelas bibin ew ê çaxê em ê azadiya Sûriye bi giştî wê xuya bike û bêtir bê naskirin. Rêzdar te spas dikin te dema xwe dibûyî mehevana me jî û ji bo berxwedaniya we jî gelek silav. Spas.